Bi bangewaziya Encûmenê Xocehî ê Encûmenê Niştîmanî Kurd li Girkê Legê û di bin dirûşma Mehabad û bare xwe raperîn dike û çarçira Sirûda Ey Reqîb dibêje û piştgêrî bi raperîna Mehabadê û şermezarkirina rejîma Melal ya Îranî ku dijî miletê Kurd û rûmet û azadiya mirovayetiyê ye. Li bajarokê Girkê Legê mayîngerek û girtina firoşingehên bajêr 15 xoleyan hat bikaranîn. Îro derketina me ev seknek me çêkir ji ber xwişka xwe Ferînaz Xisro. Ji ber em namekê bidin dinyayê tev de Ferînaz ne tenê ye. Kurdê me yê Rojhilatê Kurdistanê ne tenê ne. Kurdê Rojavayê Kurdistanê em tev bi ne. Bi dilê xwe û canê xwe. Nama ewil nama duyê em bidin çi kesê destqirêj dike çi kesê mistebit ew kesê ku şofînî ku destê xwe dirêjî şeref û namûsa Kurda dikin em ê bêjine wan no em ê karibin Hedekî ji wan re deynin. Ev nama ha divê ji her kesî mustebid be, muteterif be, ew kesê ku naxwaze ra'yê axir hebe. Nama xwe digihênin Umma Muttehîde, ew kesê ku mafê mirov e li cem wan e. Yanî heta vê vê hedê ha û bes nîzama Îranê heta kengî wê miletê Kurd bin dest ke, heta kengî wê mafê wa çareser nebike. Ev nama gerek xwertî li pişta Kurda bisekin li cîhanê tev de ku Kurd jî karibin bigihin mafê xwe. Ji bona alem zanibin îro serhildanên li Mehabatê çêdibin, serhildanên welatên Îranê hemûkî çêdibin. Şoreşek mewcûd bû bi hacetê yek bizoteke agir bû, bi hacetê şeraretê agir bû. Îro ev bûyera dijî Firînaz bû şerara serkeftinê, bû şerara serhildana miletên Îranê û bi taybetî miletên Kurd. Ez dixwazim bêjim ev sekinandina me ne ji ber serhildanên Mehabatê tenê ye. Dîsa em dibêjin îro destdirêjî çêdibin li vî welatî dijîn xortê me, dijîn keçên Kurd. Em jî ji bona wilo jî sekinîne. Em dibêjin besa destdirêjî dijîn xorta û dijîn keçên Kurd û dijîn revandina zaroka ji medarisa. Em dibêjin ji wa kesên gundûn va bûyerên xirab îro bila hesabatê xwe bikin, bila îro siyasetê xwe vegerin, bêhna miletê Kurd ne gelekî ferah e û gihaya astekî gelekî bilind û çi carê jî qebûl nabin ev destdirêjî û ez nabînim cudabûn. Îro navbera destdirêjiya Mehabatê û destdirêjiyê li Kurdistana Sûrî dibin. Piştî destdirêjiya li ser keça Kurd Ferînaz Xisrewanî ji aliyê rejîma Melal ya Îranî ve ku bû sedema raperînê li Kurdistana Îranê dijî wê bûyerê. Ev piştgêrî diyar dike hestin Kurda ku bi yek hêlî sînorê Sykes-Pîko derbas dike û armanc dibin yek. Berzan Hisên Girkê Legê, Ark.